Nivîskarek dibêje zimanê min wekî çermê laşê min e. Zimanên biyanî jî wekî cil û bergê min e. Gava ez bixwazim dikarim cilê xwe bigerînim, lê ez nikarim çermê xwe bigerinim. Em jî dibên zimanê me tenê çermê me nîne, ruhê me yê, canê me yê. Mêvanên ezîz, gelek nivîskar û zanyerên Kurda xizmetek mezin ji bo zimanê me Kurda kirin. Baba Tahir, Ali Hereri, Ahmedê Xanê, Mellê Cizrî, Feqî Teyran, Cigerxûn, Celadet Ali Bedir Xan, Apê Musa, Ferhat Kurtay, Mehmet Uzun û gelek ketkarên zimanê Kurdî niha dil û zimanê me dayê. Em bejna xwe li ber van ketkara ditewînin. Gelê me hêja Ayşe şan stranek xuda wiha dibêje. Dibêje zimanê Kurdî zimanê me ye. Zimanê Kurdî ev taca me ye. Şîrîn û xweş e ber dilê me ye. Bi vê vesîlê ez Ayşe şanê ra jî rêzdarî bîrtînim. Gelê me hêja wek hûn jî dizanin roja devleta Tirkiye heta ava kirin, heta îro zext û zordarî li ser zimanê Kurdî xelas nebû. Zimanê Lazî, Rumî, Suryanî, Çerkezî gelek zimanên vê axê ji holê rakirin. Di sed salan da ev welat kirin goristana çand û zimanan. Me bi hezaran kasêt û pirtûkê Kurdî bin axê da weşartin. Zordariya hemû avayî li ser Kurdî hat meşandin. Li duwarên zindanan slogana Türkçe konuş çok konuş îro li ser duwarên dibistana tên nivîsandinê. Lê belê zimanê Kurdî li hemberî asîmîlasyonê berxwe da heta îro hat yê berxwe da.